Fermandarê Giştî yê Qesedê bi riya Zoom tevlî kongrê li Washingtonê bû, tê de geşedanên dawiyên li Sûriyê û herêmê banga dîrokî ya Rêber Apo, mijarên têkildarî têkiliya bi desthilata Şamê re, êrişên Tirkiyê û mijarê şerê li dijî DAIŞ'ê nirxand. Mazlûm Ebdî piştgiriya xwe a ji bo pêvajoya nû li Tirkiyê piştrast kir, destnîşan kir ku peyama çareseriya siyasî û rawestandina şer ji Rêber Apo wergirtine, lê wî eşkere kir ku mijara berdana çekan girêdayî Partiya Karkerên Kurdistanê ye, ne Qesedê ye. Were kirin. Ême nêzîkbûnê me bi giştî erênî ye, ji ber mijarê erênî ye. Ji ber ku ew yanî mijar mijara aştî ye. Pkk û Rêberê PYK Abdullah Ocalan dibêje ku êdî yanî dema şer nehatiye em ê bi şêwazê demokratîk xebatê xwe bidin meşandin û dîsa jî pkk de yanî guhertin were çêkirin ser esasê xebatê demokratîk aştî were kirin û ez bawer dikim ku eger eva bi ser keve û firset were dayîn ku ne bi çekan yanî bi xebatê demokratîk legal xebat were kirin eva wê hem Tekoşînê gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê wê xurttir bibe, feretir bibe, wê Tirkiye jî demokrasiyê xwe pêş keve, em wê erênî dibînin. Ji bona me jî helbeten yanî ji bo me jî Rêberê PYK jî yanî ji bo me jî mektûbek şandibû, tê de nêrînê xwe dabûne xuya kirin. Yanî derheqê wê de û em nêrînê wî bi giştî wê wê nêrîne em bi erênî dibînin. So if I may translate the answer. So. Rehet bike. Ewa yekser ji bo me ne derbasdar e ji bo Rojavayê Kurdistan ji bo hêzê hêzê me. Ewa mijarekî partiyê de PYK de girtê lê belê em bawer dikin ev pêvajo ku eger pêş keve ji bona me jî bandorê xwe erîn hebe ji ber ku metirsiyên Tirkiyê hene ji ber ku derheqê PKK de derheqê ku xeterê PYK li ser ew ê çêdike yani bi sebebê PYK Tirkiye êrîşa vê herêmê dike ew dike. Ê madem ku li hevhatinekê were çêkirine PYK xwe hel bike wê şerî dev sîlah çek berdê wa çaxê xeter namîne û madem kî wê Tirkiye û PYK li hev dibikin wa çaxê gerek yani ti sedemê ku Tirkiye êrîşa vê herêmê bike namîne. Ber wê jî em îcabî dibînin. So based on what we heard in the announcement that PKK to be dissolved and they laid out.